Hevdemî van bûyerên ku li perava Sûrî çêbûn û piştre li Siweydayê Kurd gelekî difikirin. Gelo wê hêzên Sûriya Demokratîk çi biryarê bide? Yan jî wê çawa tevbigere? Herî dawî gotinên ku Rêber Abdullah Ocalan ji Rojavayê Kurdistanê re gotine hat eşkerekirin. Rêber Ocalan ji Rojava re gotiye bi tu awayî hûn çeka xwe daneynin. Ji ber ku him xeteriya Tirkiyê heye û him xeteriya komên cîhadîst li hemberî we heye, wê qirkirin bi serê we de werin heger hûn çeka xwe deynin. Bila çeka we di destê we de be û qet dev jê negerin. Rêber Abdullah Ocalan dîsa ji bo Rojava gotiye, Yanî heger ku danûstandinên we li gel Şamê bi ser neketin û eger ku nexwestin sîstemeke demokratîk ava bikin hûn jî li Reqayê Komara Sûriyê a Demokratîk ragihînin û ava bikin. Ev gotinên Rêber Abdullah Ocalan li ser zimanê birayê wî Mehmet Ocalan hatin belavkirin. Wî got ku di dema çûne Îmraliyê Rêber Ocalan ji bo Rojavayê Kurdistanê ev gotin anîne ziman. Qismen jî ser Rojava li ser başûr ser rojhelat jî go, go hevna derajîye wer bisekine go, asta rojava go sîlehan nika dîne go, li qarşîxa IŞID heye, li hêlekê jî Tirkîye heye go, kurdê wê dere eserî wan jêkine go. Rojava gerekmîş bikese go, li taqa taqa Sûrîye Cumhurîyetê, Sûrîye Ereb Cumhurîyetê ne, Sûrîye Cumhurîyetê kanin îlan jî bikin go. A li ser ew e jî got, ser başûr û rojhelat jî got, gerek tune ez vana fa hûn me ew e niha ne wexta van tiştan e. Tek ser rojava min ji we re got, bira miletê me rehet bike, nertîna serok were halaniyê belkî hevalê rojava jî vê baş zanine û got aste got eğer demokratîk çözümek biwese maynê û şamê û hevalê me de got Belkî nermiya kê bibe. Eger go Ehmed Şera go sere êşit e go bi wî re go siba çi bike ne bêlî. Ê tabî hevalî Mazlûm Parêzer got kî yanê batili dewlet go wî rasterast tûnîne go. Go hevalê me jî kanin bi batili dewlete re zeta mayîna xwe heye go bi Amerîka re bi wan re danûstandenê wan hene go. Ê çî wê jî hewna jî kanin tiji bikin. Û yanê bi kinayî ozeta xwe va û Go ji gelê me re, ji her kesî re û selam.